Vîdeoleke girîng me ji we re amade kirî, mijareke gelekî girîng e. Çi ye? Naveroka pirtûkê pirtûka bîranînên Mike Pompeo ye. Wezîrê Derve yê berê yê Amerîka ku di heman demê de berî wê Serokê Îstîxbarata Amerîka bû, Serokê CIA bû. Derketina vê pirtûkê û axaftina di nava vê pirtûkê de agir xiste navbera Washington û Enqerê. Yanî pêwendiyên di navbera wan her du welatan de ji xwe berê ne baş e. Naveroka vê pirtûka bîranînan pêwendiyên wan hîn xerabtir kir. Pompeo behsa çi dike? Behsa wan deman dike ku tê de Serokê Îstîxbarata Amerîka CIA bûye. Behsa sala 2017 dike dema ku çûbû Enqerê, serdana Enqerê kiribû. Navê pirtûka Pompeo jî Bustekê Nede, Şer ji bo Amerîka ku jê hez dikim, hûn dibînin ev pirtûka Mike Pompeo ye. Di wê pirtûkê de gelek tiştên balkêş û veşartî têne gotin. Lê Enqerê Pompeo di wê pirtûkê de weke munafiq bi nav dike, dibêje tiştên ku di pirtûka Pompeo de hatine ne rast in, Pompeo derewan dike. Wezîrê Derve yê berê yê Amerîka Mike Pompeo di derbarê Tirkiyê de binêrin çi dibêje. Dibêje, Ew sala 2017 çûbû Enqerê. Ji bo ku ji Tirkiyê re bêje ew naxwazin bi Tirkan re şerê DAIŞ'ê bikin li Sûriyê, wan yanî Amerîka HSD'ê weke hevpeyman hilbijartine ji bo ku Reqa ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin. Yanî Pompeo xwestiye mesaja Washington bigihîne Enqerê. Pompeo bi Serokê MIT'ê, Îstîxbarata Tirkiyê Hakan Fîtan re civiyaye. Li gel Berdevkê Serokkomariya Tirkiyê Îbrahîm Kalin re jî hevdîtin pêk aniye li ser vê mijarê. Di dema civînê de Pompeo dibêje, Hakan Fîdan û Îbrahîm Kalin gelekî aciz bûne û ji odeya ku civîn di navbera wan û Mike Pompeo de çêbûbû qeherîne ji odeya civînê derketine. Dibêje bi hilbijartina HSD'ê Amerîka biryareke rast stand tevî ku ne bi dilê Tirkiyê bû. Lê Kalin dibêje ew ne aciz bûne yanî Pompeo dibêje ew aciz bûne ji odê derketine lê Kalin Îbrahîm Kalin dibêje nexêr ew ne aciz bûne ew bi acizî ji odê derneketine lê wan helwesta xwe parastiye û eşkere ji Amerîka re gotine hûn ne rast dikin hûn me hilnabijêrin weke ku em Weke hevpeyman li gel we şerê DAIŞ'ê bikin Sûriyê reqa ji dest DAIŞ'ê derxînin. Hûn diçin dijminê me hildibijêrin. Dijminê Tirkiyê jî li gora ku Îbrahîm Kalin ji Pompeo re gotiye Hesedê ye. Her wiha hûn dizanin dî pişt re şerê DAIŞ'ê dest pê kir. Dema ku Tirkiyê sala 2019 êrişî Rojavayê Kurdistanê kir, Amerîka dibêje, Pompeo dibêje wê demê gelekî aciz bûbû. Ji ber wê yekê jî sala 2019 Serokê Amerîkayê wê demê wê wê demê Donald Trump Mike Pomp Mike Press Mike Pence Mike Pence jî û zanin cigirê Serokê Amerîka Donald Trump bû. Wê demê yanî dema ku Tirkiye êriş kir êrişî Serê Kanî û Girê Spî kir, Donald Trump Mike Pence cigirê xwe şande Tirkiyê ji bo ku Erdogan razî bike ku êrişa xwe li ser Rojavayê Kurdistanê rawestîne. Wezîrê Derve yê berê û Serokê Îstîxbarata Amerîka Mike Pompeo tiştekî gelekî xerîb dibêje. Binêrin çi got, di nava pirtûka xwe de çi dibêje. Dibêje dema ku cîgirê Serokê Amerîka yanî Mike Pence û Erdogan bi tenê di odeyekê de bûn, di civînê de bûn, wî xwestiye yanî Mike Pompeo xwestiye derî bişkîne, derbasî hundir bibe ji ber ku ew ditirsiya tiştekî bînin serê Mike Pence. Ev Mike Pompeo dibêje yanî dema ku wan dirêj kirin di odê de yanî Mike Pence û Erdogan dema ku di odê de dirêj kirin ew tirsiyaye tiştek were serê Mike Pence wî xwestiye êrişî odê bike, odê bişkîne. Ji ber çi? Dibêje Wezîrê Derve yê Amerîkayê berê her wiha dibêje ew ditirsiya ku Pence mecbûr bibe ku li vîdeoya di derbarê derbeya eskerî ya sê saetî de yanî Erdogan wî mecbûr bike vîdeoyek heye Tirkiye hazir kiriye vîdeo dirêjiya wê sê saet in wî Pompeo dibêje ez ditirsiyam ku Erdogan wan sê saetan bi Mike Pence nîşan bide. Dibêje ew bi xwe yanî. Pompeo bi xwe neçar bûye ku sê saetan li wê vîdeoyê temaşe bike. Behsa vîdeoya ku behsa derbeya 2016 dike. Pompeo çi dibêje? Dibêje vîdeoyeke gelekî dirêj û gelekî nexweş bû. Min nedixwest cîgirê serokê me jî mecbûr bibe li wê vîdeoya sê saetî ya ku Tirkiye di derbarê derbeya eskerî de ya 2016 de amade kiriye temaşe bike, mecbûr be temaşe bike. Ev bi kurtî naveroka yanî li çi tiştê li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser Hesedê, çi tiştê li ser pêwendiyên navbera Sûriyê û Tirkiyê de bû. Naveroka vê pirtûkê ev bû tiştekî din jî dibêje, dibêje Tirkiye hem piştgiriya DAIŞ'ê dikir hem jî bi hiceta ku ew şerê DAIŞ'ê dike beşek ji axa Sûriyê dagîr kir û dixwest beşekî din jî dagîr bike. Ev bû pirtûka naveroka pirtûka bîranînan ya Wezîrê Derve yê Amerîka û Serokê Îstixbarata wî welatî Mike Pompeo.